Süryaniyen li çar aliyên dinyayê li midyata Mêrdînê li dêra Mor Şarbelê berhev bûn û cejna xwe ya Paskalyê pîroz kirin. Paskalya ji bo Süryaniyan mizginiya biharê û sembola vejînê ye. Pêncî rojan xwarinên ku di nav wan de xûrekên heywanan tinin dixwin, piştî vê rojê jî eyda xwe dikin. Süryaniyen li çar aliyên dinyayê li midyata Mêrdînê li dêra Mor Şarpelê berhev bûn û cejna xwe ya Paskalyayê pîroz kirin. Bi hev re ayîn kirin, îlahî gotin, dua kirin û şekir îkramî hev kirin. Di aydê de dîmenên xweş û rengîn çêbûn. وەکەون زانن عیدê maya عیدە yê mezin em dibêjin qomoran bên qebro yê Paskalya em pêncîro em birojî bûn wî rojê eyda tevî vê eydê hûn zanin gelek cemaetê me ji Ewropa hatiye û va derene û piştre ji vê derê siba jî wê çine nav turba çunku yê me roja di dû e em diçin ser turba. Vedere havaki gelek xweş hebû dîsa milletê me her çar herçe Ewropa ji Amerîka ji Avustralya hatibûne nav me de û nav me eyda xwe ser axê bev û kala pîroz kirin. Ji bo ku şerên li dinyayê xilas bibin, dua kirin. دنیا حبکی اف قربال گوش دنیای باش بو بانا و ملت سکنی بانا و بغرش کتبانا دنیای امش خودی ویت خوازن و عیدا هر کسی پیروز بی. Piştî nimêş û ayîna li dêrê dê li malan bigerin û eyda hev pîroz bikin. Em gelekî kêfa melmeya em hatine vê de nav Siryaniyê midyadê wê Tur Ebdîl Hemreçik îro sibî em şiyar bûn em hatine dêrê û metranê me hat li vê de nimêş kir nav miletê xwe de û niha me xelas kir bêje niha bû sira em ê çine mala em ê hêka em ê dine hev û em ê hêkê hev dişkên û em ê rejina şekirekî û em ê eyda hev de pîroz kirin. Almanya, Swêd, Hollanda û Belçika di serî de her sal bi sadan Suryanî ji çar aliyên dinyayê têne dêra Mor Şarpelê û eyda xwe ya Paskalyayê pîroz dikin.